Rêveberiya Sivîl a Reqa ji bo zêdekirina demjimêrên elektrîkê li gel Ajansa Amerîkayê ya Geşedana Navdewletî peymanek îmze kir. Komîteya Enerjiya Encûmena Sivîl a Reqa ji bo başkirina rewşa elektrîkê peyman îmze kir. Li gorî peymanê dê alavên veguhestina elektrîkê yên nû bêne danîn û elektrîk li ser malan bê belavkirin. Ji ber zêdebûna hejmara niştecihan û wêraniya ku di serê navendên elektrîkê de hatibû, gelek caran rewşa elektrîkê xirab dibû. Lê li gorî Komîteya Enerjiyê bi dana van alavan dê êdî pirsgirêka kêmbûna elektrîkê çareser bibe. Museleth el-Ecêlî bi merkezên tehwîliyê. Ji bona başkirin û zêdekirina demjimêrên elektrîkê me peymanek li gel Ajansa Amerîkayê ya Geşedana Navdewletî îmze kir. Alavên veguhestina elektrîkê hatine danîn da ku elektrîka giştî pir zirarê nebîne. Ji ber ku di van demên dawiyê de ji ber zêdebûna hejmara niştecihan, elektrîk jî pir dihate mezaxtin û alavên berê têra daxwaza pêwîst nedikirin. Lê me alavên veguhestina elektrîkê yên nû danîn da ku elektrîk bi awayekî asanî bête belavkirin. الاستجرار بشكل صحيح.